Hewas Egîd endamê Desteya Siyasî ya Koalîsyona Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ji Stenbolê li gel min e. Mamosta Hewas dem baş. Dem baş mamoste. Dem baş. Belê mamoste ev rahînana hêzên şoreşa Sûriyê ez bêjim yan jî leşkerên bi ser opozisyonê ve ev hêz yên koalîsyonê ne yan na? Belê, ji berî her tiştî ez dibêjim tiştê tê pêkanîn li seranserî Sûriyê de bi riya koalîsyonê hinek hêzê tevlî hinek hêzê îro şer dikin ser xaka Sûrî ji destpêkê destpêkê de koalîsyonê biryara xwe û nerîna xwe ser wa da lê belê pêkhatina siyasî pêkhatina leşkerî bi riya Wizareta Dîfa a girêdayî hikûmeta demkî ve û ew jî wek hûn dizanin hikûmeta demkî beşek ji muesisat û ê rêxistinên opozîsyonê. Belê. Mamoste ev hêz yanî wê ji bo çi bê? Wê şerê kê bike? Wê şerê DAIŞ'ê bike yan jî wê şerê rejîmê jî bike? Her du jî yanî ne hêz pêkhatina hêz hêzek niştîmanî kurdî ew sûrî ew pêwîst e bi rastî destpêka sûrî de pêwîst e hêzek niştîmanî sûrî hebê yekrêziya hêze hebê ne zêdeyî başqebûn û cudabûna navêna gropên çekdar ê ser erdê de bi rastî Ew ê bi astekî gelkî bilind tedayî gihand şoreşê bêhtirî xizmetê jê re bike ji ber parçebûn û qetbûna wê. Nerîna opozîsyonê, nerîna nerîna me bi rastî hêza pêk werê vê dijî tîroristê û rejîmê her du bi hev re bê. Nabê dijî rejîmê ber bê dev ji tîroristê berdê. Tîrorist û rejîm her du Baweriyê me de îro vê beramberiya wê bê seknandin û vê têk herê li hundirê Sûriya de. Ji ber heta rejîm heye, heta terorist heye, miletê Sûrî wê nekarin bi rehetî li hundirê Sûriya de bijîn. Kurd di nav vê hêzê de hene mamoste Hewas? Baweriyê me de biryara biryara leşkerî girêde bi Encûmanê Niştîmanî Kurd ve tevlîbûn û netevlîbûnê. Lê ya ser astê me wek nûnerên encûmanê li hundirê hevpeymanê de baweriyê me de bi destpêkê de roja yekemîn heta îro pêkhatina çi hêzekî çi tiştê bê pêkanîn em kar û xebata me Ji ber têkiliyê me avakirina hêzek niştîmanî gor hebûna miletê Kurd li hundirê Sûriya de vê şirîk bê bi çi hêzek niştîmanî bê pêkanîn û ew meseleyên ji berê wek dibêjê bi rejîmê pêk dianîn hundirê Sûriyê de baweriyê min de ew em jê xilas bûne û ne cihê gift. Belê. Mamoste Serokê Koalîsyonê. Heke encûman dixwaze hêzek wê hebê, hêzek wê leşkerî nê vê hêzê de belê ew hêz wê hêzek kurdî jî nav de hebê biryara Encûmana Niştîmanî Kurdî. Belê. Mamoste Serokê Koalîsyonê behsa deverne aram dike li Sûriyê. Yanî ew deverê aram wê çi bin, wê çawa bin û li kî derê bin? Baweriyê min de belkî destpêkê deverê aram sibe jî wek hûn dizanin civata hevpeymanê ye. Avakirina deverê aram ew ya herî pêwîst û giring e bi serketina şoreşa Sûrî ya herî pêwîst e ji ber ev bi rastî derketin û kesên miletê Sûrî bi hemî netewê xwe ve ê Direvin şindirê Sûriya de wê bê cîkî miletê Sûriya bimînê ser xaka xwe, ser erdê xwe. Îro bi rastî yekemîn ciyê terh kirî Serokê Îtîlafê herêma Idlibê wek destpêkê hatiye terhkirin. Lê baweriyê me de em dibêjin herêmê sibe li civatê de jî ev jî yek ji xalê wê giftogo serwerê kirin baweriyê me de. Herêmên bê avakirin ew herêm vê herêmê sînorî bê bi rastî û herêmê kurdî jî pêwîstî dirûrî heye ew herêm bin siha bin çavdêrîk duwelî de herêm ne aram bin. Ew bi rastî ya tenê îro bikarê. Ev hicra li hundirê herêmên me de çêdibe, li hundirê Sûrî tivayî de çêdibe, bisekinîne û bikarê vê rejîmê biroxîne. Belê. Ew deverên aram wê di bin siha kê de bin, kê parastina wan bikin? Ew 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 dever wek hûn dizanin opozîsyon û hikûmeta demkî wê îdara wê bike biriya hinek ketîbên îro li ser erdê bi avakirina hêz bolîsî bêhtir muhima wê li berevaniyê de bike, fesailê dî ê şer bikin vê ji derveyî wê herêmê be. Ew herêm tenê ne tiştek bolîsî tê de hebe, ne ciyê şer bê û ciyê ketaibê çekdar be. Belê. Hêzên serbazî wê li wê derê hebin mamoste li wan deveran? Baweriyê taban belkî heta îro nerînên me dane nîşandan, nerînên hatine diyarkirin, hêz hêzê leşkerî navê li hundirê wê herêmê de hebe, hêzê leşkerî bê ji derveyî wê herêmê şer û berevaniyê li ber herêmê dî de bike û beramberiya rejîmê û terorîstê bike, lê tenê bolîsek girêdayî bi opozîsyonê ve li hundirê wa herêma de wê hebe. Belê mamoste Hewas Egîd endamê Desteya Siyasî ya Koalîsyona Niştîmanî ji Stenbolê li gel me bûyî gelek spas.